Ev dem û hemî demê we xweş bin. Xwendekarên hêja. Semînera me ya pêncem ji asta duyem xalbendî ye. Ji nav xalbendiyan di vê semînerê de em ê tenê xal û bêhnokê bibin. Xal û bêhnok çi ne, kengî têne bikaranîn, ev in mijara semînera me. Li vir xalbendî, pêşî em nas bikin ka xalbendî çi ne û bi çi peywirê radibin, ji bo çi em xalbendiya di nivîsîna xwe de bi cih dikin. Dibê ji bo ku peywir û wateya peyvan û hêmanên hevokê baştir werin nîşandan, baştir werin zelalkirin û têgihiştin, pêdivî bi hin nîşandekan heye ku werin bikaranîn. Ev nîşandek jî xalbendî ne. Lewra xalbendî xwendin û têgihiştinê hêsantir dikin û berî her tiştî cihên rawest û vehesê didin zanîn. Her wiha em li gorî nîşandekên xalbendiyê peyvê dikiripînin, bêhna xwe distînin û radiwestin û carnan jî hestê xwe diyar dikin. Li gor ku dibêjin, xalbendî ji bo ku ew nivîsa dixwînê Bi zelalî werê fêmkirin, tu baş jê fêm bikê. Bi zelalî werê xwendin, werê fêmkirin, tu wê nivîsê, wê deqê xweşik wateya wê de bigihêjê, tu di xwendina wê de xweş xweşik bixwînê, baş bixwînê, tu li vir cihê kirpandinê nas bikê, cihê ku tu bêhna xwe berdê, tu nas bikê, cihê rawestanê tu nas bikê, xalbendî têne bikaranîn. Çawa? Yanî ne maqûl e ziracim deqekê, nivîsekê ku xalbendî tê de nebin û ez li ser hevdu bixwînim bê ku ez rawestim, bê ku ez li cihekî bêhna xwe berdim, bê ku ez li cihekî bikirpînim, bê ku me mînak pirsek hebê ez wê pirsê bikim ne bi sîxeta pirsê bê, ne bi forma pirsê bê. Li vir xalbendî ji bo wê yekê ye ku tu di wê nivîsê de tê bigihêje ka ev Nivîs çi dixwazê, baş jê fêm bike, tu rawestê, cihê vehesa xwe ji bêhna xwe lê berdê, tu bizanê li vir hevokek bi dawî dibe, li vir pirsek heye, li vir bangenîşanek heye, li vir ev gotina ha di navbera kevana de ye, ev tenê weke şîrove ye, li vir ev gotina hanêkê jê wergirtine, iqtîbas e. Ji bo vê yekê xalbendî girîng in di nivîsînê de. Di ve xalbendî alîkariya xwendevanan dikin ta ku ew mebesta nivîskaran rast fêm bikin. Ji ber van rol û taybetmendiyan di rastnivîsîna her zimanî de cihekî xalbendiyê yê giring heye. Li vir heger xalbendî nebin yan jî şaş werin bikaranîn, li vir xwendevan mebesta nivîskar baş nas nake. Lewma nivîskar xalbendiya bi kar dîne Ji bo ku baş tişta ku dixwaze bigihîne kesê xwendevan, bi awayekî baştir, bi awayekî zelartir, bi awayekî rast bigihînê de. Lewma xalbendî ji bo me girîng in ji bo nivîsînê. Nîşandekên xalbendiyê. Me got mê ji nîşandekan tenê xal û bêhnokê bibin. Xal, nuqte, bêhnok, fasle. Nîşandek, li cem me xal heye, nîşandeka wê di rex de ye, bêhnok, pirs nîşan, cot xal, sê xal, xal bêhnok, kevanek, goşebend, dunik, yek nig, bang nîşan, xêzik, bendik, dabir, ducarek, xwarexêz. Li vir ji xwe wekî ku em dibînin her nîşandekeke xalbendiyê yan jî her xalbendiyek nîşandeka wê direx de ye, nîşana xalê direx de ye, pirsnîşan direx de ye. Li cem me ev in nîşandekên xalbendiyê. Ji nav wan em xal û bêhnokê dibin. Xal. Dibe xal nîşandeka bi dawîbûna hevokê ye. Di xwendinê de gava ku mirov çav li wê dikeve divê ku raweste. Li vir xal ji te re dibêjê tu li vir raweste, li vir ev hevoka ku tu dixwînê li vir bi dawî dibê. Hevok çi ye? Hevok li cem me di kurdî de. Hevok hêmanên wê hene. Yan kirde û pêveber e, yan jî kirde û bireser û pêveber e. Dema ku hevok bi dawî bibe, divê firazek, divê wateyek, divê ramanek gihandibe te. Çênabe ku ez hevo ez nivîsekê bi dawî bikim bê ku kesek tiştekî ji wê nivîsê fêm bikin. Yan jî ez hevokekê bibêjim ez cih de bi dawî bikim xalê deynim bê ku kesek jê fêm bike. Li vir çawa wekî mînak nabe ez bibêjim dema ku Bavê min hat û ez li vir xalê deynim. Dema ku bavê min hat, temam kesê xwendevan tiştek jê fêm kir, na, tiştek tiştek gihayê de te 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 û ramanek gihandiyê de, na, nabe ku tu li wir xalê deynî. Dema ku bavê min hat li vir temambûna hevokê lazim e. Hê hevok bi dawî nebûye. Ew tu bibêje mînak tu wê bi dawî bike, tu wê temam bike, dibêje dema ku bavê min hat min dixwend. Min dixwend dema ku bavê min dihat li vir te ramanek gihand li vir bi dawiya havokê dikarê xalê deynê. Ev li xal xal tê danîn ji bo ku ji te re bibêje bê ku ev hevok li vir bi dawî bûye li vir tê rawestê. Piştî xalê em hevokeka din dinivîsin û peyva piştî xalê bi tîpa mezin dest pê dike. Li vir piştî xal, piştî xal hat hevokeke dî tê. Ew hevoka dî serbixwe ye, piştî xalê hevoka din tê. Ji xwe wek hego berê me gotî, piştî xalê divê tîpa pêşî ji wê peyvê mezin bê. Em werin mînakê, mînakan li ser xala li ser xalê bibin. Azadî hêdî hêdî xuya dike. Azadî hêdî hêdî xuya dike. Ev hevokeke temambûyî ye, li vir ramanek gihande me bi xalê bi dawî dibe. Zanist bi serboran geş dibe. Zanist bi serboran yan jî bi tecrubeyan geş dibe. Dîsa ramanek gihande me vî awayî bi xalê bi dawî bûye. Kevirê giran di cihê xwe de xuya ye. Li vir jî hevokeke bi xalê bi dawî bûye. Di dawiya her hevokê xalek tê nivîsîn ji bo ji te re bêje hevok li vir bi dawî dibe, divê tu li vir raweste. Kengî xal dihê bikaranîn? Li vir xal ne li her cihî tê bikaranîn, rêgez û qaîde hene ji bo bikaranîna nîşandeka xalbendiyê xal. Yek, li dawiya hevokan, weke me pêşî got li dawiya hevokan tê bikaranîn. Min xwendina xwe bi dawî kir. Xal. Du, li dawiya kurtkirinên birrî. Kurtkirinên birrî çi ye? Tu peyvê sax nadeynê, tu tenê çend tîpa jê dideynê ji bo ku tu bêjî ev kurtkirina vê peyvê ye, ev îxtîsara vê peyva han e. Mînak, çawa? Peyvên mîna Profîsor. Profîsor li vir peyvek e. Kurtkirina wê çi ye? Prof. Prof, xal. Prof çi ye? Kurtkirina birrî ya peyva profîsor e. Mînak, Prof, xal, Qenatê Kurdo pirtûka Tarîxa Edebiyata Kurdî nivîsiye. Mînak, Prof. Qenatê Kurdo pirtûka Tarîxa Edebiyata Kurdî nivîsiye. Em dibînin piştî kurdkirina Prof. Xal hatiye. Doktor, Doktor kurdkirina wê çi ye? DR, DR. Li vir di bi di tîpa kurdkirina bi riya peyva doktor pêk hatiye. Piştî wê kurdkirinê xal dihê nivîsîn. Mînak, Dektor Ebdurrehman Qasimlo di sala 1930 da ji dayik bûye. Dektor Ebdurrehman Qasimlo di sala 1930 de ji dayik bûye. Dektor Mihemed her înî serdana nexweşên xwe dike. Doktor Mihemed her înî serdaman serdana seredana nexweşên xwe dike. Li vir piştî DR, piştî Prof. Xal dihê nivîsîn li dawiya kurtkirinên birrî. Li vir sê di nivîsîna dîrokê, mêjû, de di navbera roj, meh û salê de. Di nivîsîna mêjûyê de xal dihê bikaranîn. Di navbera roj û meh û salê de. Mînak, nivîsîna standard ya dîrokê bi vî awayî ye, 22. Xal, 05 xal 2000 yanî li vir 22 yê meha pêncan a sala du hezarî. Çar, 04 xal deh xal 1985 çarê meha dehan a sala 1985 an. Nivîsîna standard ya dîrokê bi vî awayî ye, xal dihê nivîsîn. Hin jê xwarexêzê dinivîsin yan jî slash dinivîsin. Li vir ya rast bi vî awayî ye ku xal di nivîsîna mêjûyê de bihê bikaranîn yan jî dîrokê. Em werin bêhnokê. Bêhnok çi ye? Vê bêhnok di xwendinê de nîşandeka vehesê ye. Dema ku tu xalê dibînê tu diradwestî. Lê dema ku tu bêhnoke bînê tê xwe vehesînî, tê bêhna xwe berdî. Navê bêhnok e. Te bêhnok dît tê demeke gelekî kurt bêhna xwe li wir berdî lê tu ranawestî. Li vir nîşana vehesê ye. Bêhnberdanê tu bêhna xwe li wir berdî. Kengî bêhnok dihê bikaranîn. Li vir li cem me Derdora neh rewşên bikaranîna bêhnokê hene. Li vir yek bi yek em ê wa binasin ka kengî û li ku derê bêhnok dihê bikaranîn. Yek, di navbera peyvên hempeywir ên ku di hevokê de li pey hev rêz dibin. Çawa peyvên hempeywir, yanî heman wezîfe, heman erkê wa heye, te heman tişt bi wa kiriye, heman di heman rêzê de ne, Te ew tiştê, ew peyvê hanêkê bi hev re tiştek ji wa kiriye yan ji wa tiştek kiriye, bêhnok di navbera wa de tê bikaranîn. Mînak, Ez dê şîr, bêhnok, panîr, bêhnok, rûn, bêhnok, mast, bêhnok, hingiv û helawê bikirim. Li vir em dibînin peyvên şîr, panîr, rûn, mast, hingiv ev peyvên hempeywir in. Peyvên hem peywir in, heman wezîfe ne. Li vir çima bêhnokê deynin? Ji bo ku û zêde nebe gihaneka û zêde nebe ev bêhnok tên vîsîn. Yanî çawa? Ji bo ku em nebêjin mînak ez dê şîr û panîr û rûn û mast û hingiv û helawê bikirim, bêhnok tê bikaranîn. Ji ber ku vî awayî rengekî nexweş dide û xwendina wê jî nexweş dibe. Em werin ya dî, derew, dizîn û pîstîn û pîstîn sincê ne baş in, pîstirîn sincê ne baş in. Em werin ya dî, Rojda, Rojbîn, Rojhat û Serdar bi hev re dixwînin. Ev hem peywir in. Hemû heman peywirê dikin, heman xwendinê dikin. Lewma me bêhnok nivîsî. Heke tu rastiyê bixwazî ez jî ji te bawer nakim. Ev ev hevoka ha ne ya vê ye. Ji xwe me got peyvên hempeywir ji bo wê tê bikaranîn. Em werin karanîna duyan. Di navbera hevokên hevedûdayî de komekan ji hev du cuda dike. Hevokên hevedûdanî komekan ji hev cuda dike. Mînak, Ew serê sibihê radibe, ev komekek, ser û çavên xwe dişo, komeka duyem, taştê dixwe, taştêya xwe dixwe û diçe karê xwe. Li vir di hevokên hevedûdanî de hevokên vî awayî bêhnok tê da ku komekan ji hev nîşan bike. Dîlanê çayê. Çêdikir. Zinar li dengê bilbilan guhdar dikir û bêrîvan raketî bû. Ev jî hevokên hevedûdayîne di navbera komekên wê de bêhnok hatiye bikaranîn. Sê, Hêmana têkildarî bangilêkirinê ji hêmanên din ên hevokê cuda dike. Mînak, Zarokno bêhnok em ji vir biçin. Kuro bêhnok zû ji vir here. Keçê delalê zû binivîse. Li vir bêhnok tê bikaranîn. Çar, Di hejmarên şikestî de xaneyên di bin sifrê re bi bêhnokê dihên veqetandin. Mînak, pênc bêhnok 75. Li vir sifir bêhnok pênc yanî nîv. Li ya dî sifir bêhnok 25, çareyek. Şeş bêhnok 75, şeş û sê çare. Li vir di van hejmaran de, di hejmarên şikestî de cem me bêhnok dihê bikaranîn. Pênc, Di nav hevokê de piştî erêkirin û redkirinê dihê bikaranîn. Weke baş e, erê, na, belê, rast e. Mînak, Erê law ma min ji te re negot? Rast e, rovî nabin şêr. De baş e serhişko. Bila weke te be. Na wele ez ê ez erê nakim. Erê tu rast dibêjî. Li vir di nav hevokê de piştî erêkirin û redkirinê bêhnok dihê bikaranîn. Rast e bêhnok rovî nabin şêr. 6. Piştî peyvên xîtabê gotarî dihê bikaranîn. Mînak, tu xîtabekê dikê tu ji kesekî re dişînê. Li vir gundîno bila her kes were mizgeftê. Xwişka delal tu çi dikî? Gelî keç û xortên Kurdan hûn hemû bi xêr hatin. Piştî peyvên xîtabetê. Di nameyên piştî bangê di namene di nameyan de piştî bangê û daxwaznameyan piştî piştî navê saziyê bêhnok dihê bikaranîn. Mînak di nameyekê de rîsalekê de tu ji kesekî re bişînî ji hinekan re bişînî piştî navê wan navê saziyê bê heke navê wan bê bêhnok dihê danîn. Zarokên delal bêhnok, Arasê Şirîn bêhnok, ji şaredariya bajarê Qamişlo re dîsa bêhnok. Vî li vir jî bêhnok dihê nivîsîn. 8. Di hevokên dirêj de dema kirde di destpêka hevokê de were, bêhnok piştî kirde dihê bikaranîn. Piştî kirdê bêhnok dihê bikaranîn. Dema ku hevok dirêj be û kirde li pêşî were nivîsîn, li vir bêhnok piştî kirde tê nivîsîn. Şervan, bêhnok, dema ku dijmin nêzî çeperên şer bû, gule bi ser de barandin. Gulên xeçxecokê bêhnok piştî barana zivistanê û roka buharê deşt û zozan xemilandin. Çivîkek bêhnok bi her du baskên xwe li ber xwe da û firiya. Li vir hevokên dirêj de kirde piştî kirde bêhnok tê nivîsîn. Rewşa dawîn û ya nihan di nivîsîna navnîşanên çavkaniyan de dihê bikaranîn. Mînak, Tan bêhnok, Samî bêhnok, Rêzmana Kurmancî bêhnok, Weşanên Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê bêhnok 2011. Di jêderan de dema ku yek jêderan diyar bike, çavkaniyên nivîsekê diyar bike, vî awayî bêhnok di navnîşanan de tê bikaranîn. Li vir, kengî bêhnok nayê bikaranîn. Me neh rewşên bikaranîna bêhnokê birin, li vir du rewş li cem me hene bêhnok di wan de nayê bikaranîn. Bêhnok di van bi tîbînî di van rewşan de bêhnok nayê danîn. A. Bêhnok ne berî jî û û û ne jî piştî wan dihê danîn. Li vir jî û û li cem me bêhnok ne berî wan ne piştî wan nayê danîn. Mînak, ez tevî nehatina te jî dîsan ji te nexeyidîm. Wa jî li wir hatiye nabe ku bêhnok were. Bêhnok ne berî ku ya gihanek ne jî piştî wê dihê danîn. Ku ya gihanek hat nabe ku ez berî wê yan jî piştî wê bêhnokê deynim. Mînak, ez hatim wê derê ku te û hevalan bibînim. Nabe ez berî ku yan jî piştî wê bêhnokê binivîsim. Azad dibêje ku Dilşa dersa xwe dixwîne. Li vir ku ya gihanek nabe ku ez berî wê yan jî piştî wê bêhnokê binivîsim. An ku bêhnok ne berî û ne piştî jî û û ku nahê nivîsîn. Vî awayî dersa me bi dawî dibe heta waneyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.